Newroza we pîroz dikim a serok a gelê Kurd gişkî pîroz dikim. Ew cilan sebî ew îd e sebî xweş e milet gî darêkî cilan dike li xwe dike pê kêfxweş dibe. Newroza me berê zehmetî bû a me Kurdan tenê bû niha a me îsên gişkî ye yanî em bê a me gişkiyan e. Zehmetî bû çetinî bû zehmetî nîzamê nedîşt. Ê niha îşê xwe bi me nayne. Niha em e her in. Em Newroza xwe bi herê bi kêf xwe dikin û her kes jî pîroz dike. Di Newrozê de cilê kurdî dikin û hez dikin. Ber ku Newroz bi cilê kurdî xweş e û tê xemilandin. Erê berê a kurdan tene bû. Niha ereb, kurd gî bi hev re agirî Newrozê vêdixin, gî bi hev re Newrozê pîroz dikin. Erê lê em jî wê li xwe kine, zarê me wê li xwe kine. Ê turasê me yê kevn e, tiştê kevn e, xweşiyê dide cilê meron. Hêviya min e dixwazim xebereke xweş ji serok were em jê fehm bikin.